بۆ جارە یەکێ di dîroka gelê Kurd li Sûrî û Rojavayê Kurdistanê de serok û berpirsên Amerîka û yên Ewropî behsa bajarokê Kurdan dikin. Barack Obama serokê Amerîka di kevanê civînekê de li gel fermandariyên leşker yên 20 welatan li Washingtonê dilgiraniya xwe li hemberî êrişên çeteyên Daeş bi ser Kobanê de û aniye ziman û daxuyanê kirin ku armanca Amerîka nehiştina Daişê ye. Bi vê yekê jî Obama dibe yekem serokê Amerîka ku bi awayekê eşkere behsa Rojavayê Kurdistanê dike û navê Kobanê tîne ziman. Ji aliyekî din ve jî Almanya berpirsê fraksiyona Yekîtiya Demokrata Kristyanî ku ji aliyê Angela Merkel şêwirmendê Almanya seroktiya vê partiyê tê kirin. Daxuyaniyek dabû ajansa Reuters û tê de gotibû nabe em li hemberî pêşveçûna Daişê di nav Kobanê de bêdeng bimînin. Netewên Yekgirtî jî ji dengê xweban kir û her di derbarê vî mijarî de. Stefan de Mistura şandiyê UN bo navê Sûrî daxwaz ji Tirkî kir ku rê li hemberî şervanên Kurd veke, da ku ji Tirkî derbasî nav Kobanê bibin. De Mistura metirsiya saziya navdewletî anî ziman ku heger Tirkî wan neke, egera wê yekê jî heye ku komkujiyeke mezin di nav Kobanê de çê bibe. Ji bo Radyo Dengê Zelal, Kovan Xilo.